Li Tirkiyeyê ji ber vîrusa koronayê di çarê Nîsanê de ji bo zarok û ciwanên temenê wan dibin 20 saliyê de ne û ji bo kesên ku temenê wan li ser 65 saliyê ne qedexeya derketina kolanan hatibû ragihandin. Piştî çil rojan ev zarokên ku ji bo wan qedexe hatibû ragihandin, daketin kolanan û yekser berê xwe dan parqan. Li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi milyonan zarok ji bo 4 saetan derketin derve. Li Enqere paytexta Tirkiyeyê jî nêzîkî milyonek û 600 hezar zarok bi malbatên xwe derketin kolanan. Zarokên ku bi lepik û maskeyan derketin derve, herî zêde bêriya meş, heval û dibistanên xwe kirine. Dışarı çıkmayı çok özledim. Bi rastî min gelek bêriya derketina kolanan kiribû. Ez çil rojan li malê mam û ez tengezar bûm. Piştî ku vîros bi dawî dibe çend deverên xweşên geştê hebin ez ê biçimê. Zêdetir min bêriya hevalên xwe kiriye. Kuğuları besleyeceğim, kuşları besleyeceğim. Min di malê da lîstikên cuda cuda lîstin û zêdetir min paqijî kir bi dê û bavê xwe re. Ez ê di 4 saetan de xwarin bidim çûkan, li parkê bilîzim, xwarinên cur bi cur bixwim. Min herî zêde bêriya dondurmeyê kiribû ku li derve bixwim. Ders okundum. Ez gelek tengezar bûm li malê. Min her roj filmên karton temaşa dikir û dersên xwe guhdar dikir. Herî zêde min bêriya çûkan kir. Okulumu özledim. Sonra arkadaşlar... Min bêriya dibistan û hevalên xwe kirin. Min herî zêde bêriya bazdan û lîstina futbolê kiriye. Divan 4 saetan da ez ê têra dilê xwe bazdim û bimeşim. Dê û bavên zarokên ku çel rojan di malê de man jî diyar kirin ku bareke giran û zehmet li ser milê wan bû û bi wan 4 saetan wan jî bêhna xwe berdaye. Bize evde kalmak çok zor. Gelek zehmete ku mirov çil rojan li malê bimîne. Du zarokên min hene û temen biçûkin. Ji bo ku zarokên min di mal de bimînin çi ji destê min hat min kir. Carna bi rojan ez jî bi wan re li malê dimam. Çocuğumuz çok bunaldı yani. Çok haddinden fazla bunaldı yani. Zarokê me têra xwe tengezar bû. Bêriya derve û lêîstinê dikir. Derûniya zarokê min û jiyana wî ya rojane têkçû bû. Bi rojan rihatî nekarî razê û her roj bi me re şer dikir. Em kêfxweşin ku 4 saetan derketine derve. Her wiha li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di 15 Golanê de ciwanên ku temenên wan di navbera 15 û 20 salê de ne û di 16 Golanê de jî kesên ku temenê wan li ser 65 saliyê ne saet 11 û heta 3 êvarê dê bikaribin derkevin derve. Ev derketina zarok, ciwan û kalaniya bû derve li Tirkiyeyê ji aliyê rayedaran ve veke gavên normalizebûnê têne ragihandin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.